سەرۆک مەسعود بارزانی پێشوازیە وەزیرە دەرەوەی فەرەنسا کرد و دوای هەفدیتنێدا سەرۆک بارزانی داخواست کرد و هەر چارەسەریەک ji rewşa Sûriyê re bê pêşniyarkirin û di her rêkeftinekê de pêwîst e qurbaniyên Kurd û çarenivîsa Kurdan li Sûriyê li ber çav bêgirtin. Li Salaheddîn Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya Jean-Yves Le Drian wezîrê derveyê Ferensayê kir. Di destpêka hevdîtinê de wezîrê derveyê Ferensa silav û rêzên Serok Macron bo Serok Barzanî ragihand û got ev cara heftemek û serdana Kurdistanê dike. Wî sozeke zêde ji bo Kurdistanê heye û hatiye silav û rêzên Serok Macron rabikîne. Piştevaniya Ferensa ji bo gelê Kurdistanê piştrast bike. Di hevdîtinê de rewşa siyasî û pêşhateyên dawî yên li ser asta navçeyê bi taybet metirsiyên serhildana terorê û rewşa Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê guftûgo kirin. Serok Barzanî ji bilî derbirîna spas û pêzaniyên xwe yên ji bo rola Ferensa piştgiriya berdewam a doza gelê Kurd da careke din dilgiraniya xwe derbarê rewşê çarenivîsa gelê Kurd li Sûriyê ji bo wezîrê derveyê Ferensayê nîşanda û ragihand her çareseriyek ji bo vê rewşa Sûriyê bê pêşniyarkirin û di her rêkeftinekê de pêwîsta qurbaniyên Kurd û çarenivîsa Kurdan li Sûriyê li ber çav bêgirtin. Serok Barzanî careke din jî daxwaz kir ku Ferensa wekî dostekî herdemî yê gelê Kurdistanê û beşekî giring di hevpeymaniya navdewletî ya dijî terorê de ji bo rêgirtina li guherîna demografiya navçeyên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û derketina karasatan de rola xwe bibîne. Her wiha Serok Barzanî duê hevdîtinê de behsa metirsiyên serhildana grûpa terorîstî yên wekî Daişê kir û wezîrê derveyê Ferensayê dilgiraniya welatê xwe ya ji ber egera serhildana terorê di rewşa xirab a navçeyê de nîşanda û tekezî li ser berdewamiya hevpeymanî hevkariya Ferensa û Herêma Kurdistanê li dijî terorê kir. Serok Barzanî ragihand ku mixabin ev rewşa niha bingehek ji bo serhildana Daişê û grûpên wekî wê afirand. Hîn jî maye û aloziyê rewşê xizmeta serhildana wan dike. Serok Barzanî tekez jî kir ku şerê terorê nabe tenê serbazî be û pêwîst e ji aliyê civakî, siyasî, aborî û fikrî ve reg û bingeha wan grûpên terorîstî bê hêşkirin û ji nav birin.